Bismillahirrahmanirrahim. Gelê misilmana di misilmantiyê de gerek miho hevdû nexapênê xapandin tune ye. Çiku Pêxember aleyhîsselam wiha gotiye, Men ğeşşena feleyse minna, Ew kesê me bixapênê ne ji me ye. Yanî exlaqê misilmana gerek rast bin. Gerek hevdû nexapênin û durist bin. Xuda Eze we Cella di derheqê va însanê ku xelkê dixapênin de sûret nazil kiriye û wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahim Weylun lil mutaffifîn Yaziq bê ji mutaffifa re. Mutaffifîn kî ne? Ellezîne îzektalû alennâsî yestewfûne. Wextê ku diçin, em bêjin bi yê genim kirin elba xwe tam dipîvin. Yan yê tiştê bi kîlwa kirin kîlwa xwe tam çêdikin. Wextê ku ji xwe re dikirin tam kîlwa xwe çêdikin, elba xwe tam dipîvin. Ema weîza kalûhum ew wezenûhum yuxsîrûne. Wextê ku êdî difiroşê xelkê yan bi weznê yan bi pîvanê difiroşê xelkê kêm didê wan. Kîlwê kêm didê wan, elbê kêm didê wan. Ela yezunnu ulaîke ennehum meb'ûsûn. Ma zan nakin ewana ku yê roja qiyametê werine huzûra Xuda yê werine ber destê Xuda. Li yewmin ezîm, rojeka gelekî mezin ku roja heşrê ya. Yewma yeqûmun nasu li Rabbil alemîn, roja ku însan dirabin têne ber destê Xuda, têne huzûra Xuda. Yanî ma ji vê rojê natirsihin. Zan nakin ku yê rojeke hal û heya, yê werine huzûra Xuda, Xuda yê cizayê wa bidê wan. Yanî misilman gerek di kirînê û firotinê de di her duka de jî saxlem bin. Yanî ne di mêzînê de hîla bikê û ne di pîvanê de gerek hîla nekê. Hatiye rîwayetkirin ji Enesê kurê Malik dibê Pêxember aleyhîsselam ji min re wiha got, Goya buneyya, goya kurko, în qederte en tusbiha we tumsiya leysa fî qelbîke ğişun lî ehedin fef'al. Go eger got dikaribê, got ketî sibihê de heta êvarî, got qelbê te de neyartiya ti kesî nebê wilo bike. Yanî sibihê û êvarê bila neyartiya kesî bi te re çê nebe. Ya buneyya, ya kurko, we zalîke min sunetî, ev jî ji suneta min e, yanî ku neyartiya kesî bi te re çê nebe. We men ehya sunetî, ew kesê ku suneta min pêk bênê, feqed ehebenî, ew wî ji me hez kiriye. We men ehebenî kane me'ye fil cennetî. Ew kesê ku ji min hez bike di cennetê de yê bi min re bê. Yanî însanekî ku neyartiya kesî di dilê wî de nebe ew ji suneta pêxember e. Ew kesê ku suneta pêxember pêk bênê wî hiş pêxember kiriye. Însanekî ku hiş pêxember bike roja qiyametê yê pê di cennetê de yê pêxember re bê. Rebbê alemê di cennetê de me bigerênê hevalê pêxember ku li cem pêxember bin, bin beyreqa pêxember de bin. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bê.